Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, çawa ku Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de emrê me dike ku em ji xwe re tewbe bikin. Esteizu billah, Xwedê Teala dibêje we tûbû îlellahî. Divê gelê ehlê îmanê ji gunehê xwe poşman bibin, ji gunehê xwe vegerin, wan guneha bes bikin û vegerin bal Xwedayê xwe ve. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibêje rojna 70 carî û rojna 100 carî ez ji xwe re tewbe dikim, ez divegerihim bal Xwedayê xwe ve, el xetayê xwe poşman dibim û ez dibêjim estağfirullah yanî ya Rebî ez teleba efwê ji te dikim, ya Rebî tu min bistirênî, ya Rebî ev gunihê ku min kirin ez poşman im, îde va gunihê ha ez bes dikim. Lazim e ku em tev li gunihê xwe poşman bibin û em va gunha terka wan bikin ji bona ku rehma Xwedê a mezin li ser ma bê barandin. Derbas dibe di tarîxa Îslamê de dibe rojekê zilamek ku gelekî guneh kirin, gelekî xeta kirin tê cem Îbrahîmê kurê Edhem. Îbrahîmê kurê Edhem ew jî alimekî ji ulemayê Îslamê bû, ew jî weliyekî Xuda bû. Jê re dibêje ya Îbrahîm min gelekî guneh kirina, gelekî tiştê ne baş min kirina, lê belê ez dikir û nakim nikarim terka va gunehê xwe bikim. Ez çi qasî ez dişixulim ji bo ku ez terka wa bikim, ez nikarim zora nefsa xwe bibim û dîsa gunehê xwe ez dewam dikim. Îbrahîmê kurê Edhem Xwedê Teala jê razî bê dibêje filan kes ez ê pênc tişta ji te re bêjim ku tu karibê va pênc tiştê henêkê bi cih bînî hera gunehê xwe dewam bike. Tu karibê va pênc tişta bi cih bînî tu serbest î gunehê xwe dewam bike. Ê dibê ka ew tiştane çi ne ka ji min re bêje. Dibê wexta ku tu bixwazê guneha bikê ev rizqê ku Xwedê Teala dayî te, ev ni'metê ku Xwedê Teala dane te, ji van ni'metê Xwedê îstîfade neke. Rizqê Xwedê Teala nexwe û ji tu ji xwe re çi qas guneha dikê guneha bike. Ev însan dibêje ya Îbrahîm ma ez karim bê ni'metê Xwedê Teala îdare bikim. Ev rizqê ku Xwedê Teala dayî min ev ni'metê henêkê ma kî karê bê va ni'meta îdare bikê? Îbrahîm dibêje dibê xwelî li serê te bê. Eyb e ji te re. Tê hem ji rizqê Xwedê Teala bixwê. Ev qas ni'metê ku Xwedê Teala dane te zarok in, mal e, erebe ye, xanî ye, ni'met in. Tê ji van ni'metê Xwedê Teala îstîfade bikê û tu fihêt nakê, tu li qarşî Rebbê xwe tu guneha dikê. Ê got a di duwa çi ya? Got a di duwa eger tu bêjî ez ê ji vê erda hinêkê herim, ji erda Xwedê Teala ez ê herim, here erdeke dî tu karê gunehê xwe dewam bikî. Dîs ev însanê hinêkê dibê hera erd ji erda Xwedê Teala pê ve heye qey. Ma ez karim herime erdeke dî. Erd hemû erda Xwedê Teala ya. Dîsa Îbrahîm dibêje eyb e ji te re, fihêt bike. Tê hem ji ni'metê Xwedê Teala îstîfade bikê, va qas ni'metê ku Xwedê Teala da te ji van ni'meta bixwê û hem ew erda ku erd erda Xweda ya û tê li erda Xwedê Teala li qarşî Xwedê Teala tê guneha bikê, eyb e ji te re û fihêt bike. Dibê ka a dî ji min re bêja, dibê a siya jî wexta ku te guneh kir here cihekî wilo bila ti kes te nebînê. Dîsa ev însan difikire dibê hera Xwedê Teala di Quranê dibêje ve huve me'ekum eyne ma kuntum. Xwedê Teala dibêje hûn herine ku dê gotiye ez bo re ma. Ma qey cihek heye ku ez herim Xwedê Teala min nebînê, Xwedê Teala li her derê min dibînê. Dîsa Îbrahîmê kurê Edhem Xwedê Teala jê razî bê dibê wey xwelî serê te bê Wellehî tu fihêt nakê ev qa rizqê û ni'metê ku Xwedê Teala dê te tu ji van ni'metê Xwedê Teala dixwê û tu ser we ser wê wê erda ku Xwedê Teala çekî ser wê wê erdê tu guneha dikê û tu li ber çavê Xwedê Teala guneha dikê. Cihê ku Xwedê Teala te dibînê tu dirabê tu fihêt nakê û heya te nîne û edeba te nîne tu li qarşî Rebbê xwe tu guneha dikê. Dibê a çara çi ya? Îbrahîmê kurê Edhem dibêje a çara jî wexta roja ku Ezraîl, Melekulmewt, hat ku ruhê te bistênê, eger dikaribê nehêlê ku Ezraîl ruhê te bistênê, dikaribê ji ber bazdê xwe ji ber xilas kê, hera gunhê xwe dewam bike. Heqê te heye tu va gunha bikê, tu men'a xwe ji va gunha nekê jî xem nakê. Dîsa ev însan hinekê dibêjê hela ma ne Xwedê Teala gotiye di Quranê de îza ca eceluhum la yesteexirûne saetehu we la yesteqdîmûn. Gotiye wexta ku ecelê însana tê saetekê nikarin paş û pêş bixin ma qey ez karim ber Ezraîl bazdim. Wexta ku ecelê min hat û mirina min hat ma qey ez karim xwe ji mirinê xilas kim. Pêxemberê Xwedê Teala ji mirinê xilas nebûna. Dîsa Îbrahîm dibêjê dibê dîsa xwelî serê te bê. Yaziq bê ji te re. Ev qas rizq û ni'metê ku Xwedê Teala dê te tu ji van ni'meta dixwî. Ev erda ku Xwedê çekî tu ser wê vê erdê tu guneha dikî û tu li ber çavê Xwedê Teala guneha dikî û tu nikarî xwe ji mirinê jî xilas kî. Ka tu bi çi heqî dirabê va guneha dikî û tu ji xwe re tobe nakî? Dibê a pênca çi ya? Îbrahîm jê re dibêje dibê a pênca jî roja qiyametê ji bo ku te ev gunhê henêkê kirina. Ew ê melaîketê Xwedê Teala wê bên, wê bi çembûrê te bigirin, wê bi destê te bigirin, wê te bavêjine cehenemê. Eger tu karibê ji destê wan melaîketa baz dê û eger tu karibê xwe ji wan melaîketa xilas bikî û tu xwe neavêjê cehenemê de, tu xwe xilas kî, tu xwe bavêjê cennetê de, hera dîsa va gunhê xwe dewam bike. Eger quweteke te, gucekî te halo hebê, tu karê va gunhê xwe dewam bikî. Dîsa Îbrahîm Binê Edhem hal wexta ku jê re dibêjê, Ev însanê henêkê dibê ya Îbrahîm ma qey ez karim ji melaîketê xwe Teala baz bidim? Ma qey roja qiyametê wexta ku melaîkete destê min girt wan melaîketê ku xwe Teala ew quwet daye wan, ew guc daye wan ma qey ez ê bi ku ve baz dim? Ez nikarim ji wan melaîketa baz dim. Dîsa Îbrahîmê kurê Edhem Xwedê Teala jê razî bê dibêjê, Dibê Xwelî li serê te bê, wey yaziq bê ji te re, eyb e ji te re. Ev qas ni'met û û rizq û xweşiya dinyayê ku Xwedê Teala didê te. Dîsa tu guneha dikî. Ev erda ku Xwedê Teala çêkirî di ser wê erdê, erd erda Xwedê di ser erda Xwedê Teala guneha dikî. Xwedê Teala te dibînê, tu zanî ku Xwedê Teala te dibînê jî dîsa tu guneha dikî. Û sibê wexta ku mirina te wê tu nikarî xwe ji mirinê xilas kî dîsa tu guneha dikî û roja qiyametê wexta ku melayket ew ê te bavêjin cehnemê tu nikarî xwe ji wan xilas bikî û dîsa tu guneha dikî. Xwelî serê te bê û yaziq bê ji te re tu çawa fihêt nakê, tu çawa cesaret dikê tu va gunhê henêkê dikê. Îda ev zilamê henêkê wexta ku Îbrahîmê kurê Ethem va tişta jê re dibêjê, qîrîniyek pê dikevê û dengekî mezin pê dikevê dikê hewar û dibêjê Estagfirullah we etûbû îleyh, Estagfirullah we etûbû îleyh, Estagfirullah we etûbû îleyh. Yê yan mana Estagfirullah ev e yan Ya Rebbî min tobeya el gunehê xwe poşman im, Ya Rebbî ez vegerehim ba te va, îde va gunhê henêkê ez bes dikim û di nava va gunhê henêkê de jî eger heq û hiqûqê însana hebe jî ez ê herim heqê we re vegerênim û ez ê herim cema bila li me helal bikin, ez va gunhê henêkê ez bes dikim ya Rebbî û ev însanê henêkê digirî û û ji wê de diçê û îde hew guneha dike û ji xwe re tobe dike dibe însanekî qenc û dibe însanekî baş. Ji bona wilo gelê birayên hêja ti çara me nîna û ti cihê bazdanê û reva me nîna, lazim e ku em li Xwedayê xwe vegerhin. Dîsa em fêhm bikin bê Xwedayê me çiqasî rehmayê gelek e. Ma wexta ku Xwedê Teala em qebûl nekiribana, wexta ku Xwedê Teala tewba me qebûl nekiribana me yê çawa kiribana? Dîsa gerek em bêjin Elhemdulillah ya Rabbî. Ya Rabbî şikir ji te re bê ku em guneha dikin, em xetayê dikin. Em zanin ku cihekî ku em berê xwe bidinê de heye. Cihekî ku em bi alî wê de baz bidin heye, Xwedayê me heye. Ew Xwedayê ku rehma wî gelek e, ku dibêje ez bi şev deriyê tewba xwe divekim ji bo ku însanê ku bi roj guneh kirina ji xwe re bi şev tewbe bikin. Û ez bi roj jî deriyê tewba xwe divekim ji bona ku wan însanê bi şev guneh kirina ji xwe re bi roj tewbe bikin. Yanî xwe ta birê dewamlî deriyê tewba min vekiriye ji we re. Berî mirinekê ku bi ser we de were ji xwe re tewbe bikin, ji xwe re vegerin. Xwedê Teala tewbeyeke nesûh yanî tewbeke samîmî yeke bi rastî bike nesîbê me û we teva înşallah. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.